Bêhtir li ser helmeta ku Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya derbarê komkirina alîkariyan ji bo ziyandîtiyên Efrîn û Cindirêsê em ê rawestin li gel mêvanê xwe birêz Murad Murad endamê Desteya Rawişkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gotûbêj bikin ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Birêz Murad dema te baş be spas ji bo amadebûna te. Di destpêkê de îro şeş roj helmeta we de berdewam dike ji bo komkirina alîkariyan. Eger tu hinekî ji me re behsa wê helmetê tu ji me re bikî ka giştiyê çi astekê çawa alîkarî ji bo ziyandîtiyên Efrîn û Cindirêsê têne komkirin. Belê. Ez spasiya we dikim, spasiya ARK dikim heqet jî we weko elama partî ARK û rêbaz we Gelekî zehmet kêşa û cihûdê we meşkûr in û tiştekî gelekî serkewtî bû. Di roja şeşê karîsê, şeşê mehê de, destpêka karîsê de wekû qiyada partiyê biryar stand ku em li aliyê miletê xwe bisekinin, em ne îtîmad kin ser beyanata û belavoka û munaşeda xelkekî bikin. Em bînin Miletê me li Kurdistana Sûriye miletê me ye û em wekû partî partîke ji Kurdistana Sûriye wacibê me ye bi dereca yekê ku em alîkariya miletê xwe bikine. Me munaşeda hevalê xwe û dostê xwe û layengirê xwe kir, me arîkarî ji xelkekî xwest û me kom kir. Ofîsê me her du mektebê me, Mekteb Tenzîm û Mekteb Elaqat, heta saet deh yazdehê bi şev berdewam kewadirê me tê de dişuxilîn û heta niha jî hevalê me û layengirê me û kewadirê me dişuxilne û kom dikin arîkarî. Tişta herî pêwîst niha îro ji ber xelkek wexta karîset çêbû, xelkek li cada Mane bê xanî, mane bê betanî, mane bê xwarin, mane bê tiştek. Ev wed'ekî gelekî zehmet e. Ji xwe karîse hewleke gelkî mezin e bi ser miletê me de hat. Di wextekî de wextê cewê de cewekî nexweş berf û baran û insanek ew milet rexmî birîndariya wa û şehîdbûna xelkekî, Xelkek li şara bê xanî û bê betanî û bê xwarin, bê tiştek yanî bi heqet em nikarin wesif bidin mezinbûna karîsê. Lê tişta herî hêja ya ku em pê serbilind û serfiraz, di roja ewil de cenabê Serok Barzanî, Serokê Kurdistanê, Ewî biryar stand û xêrxwaza Barzanî di roja ewil de. Mamosta em ê behsa wê wê gavê bikin. Bila hinekî niha behsa hizmetê bikin. Heta niha berdewam e. Mesela arîkarî berdewam e. Her du ofîsê me li Hewlêrê, ofîsa me li Dihokê, li Zaxo, li her Çi corên alîkariyan têne komkirin? Alîkarî cil tên, betanî tên, doşek tên, xwarin tê, pere tên. Yanî her tiştê. Vê ca niha tişta ku em pê difikirine munaşede ji bo çadir a. Çadir. Her îro jî we bangewaziyek belav kiribû. Îro jî me bangewazek derxistiye, me xwestiye ji miletê xwe mesela çadir a. Ji ber wexta ku çadir nebê xelkek di bin de xwe nehemênê ji sermayê, ji berfê û baranê ew tu çi jê re biqedimênê her kêm e û nabê cihê Hinekî rehetiyê. Ve yanî karîseteke gelekî mezin e û tişta ji me bê em ê berdewam bin di arîkariyê de û ew arîkariya ku me niha kom kirî ew jî me bire teslîmî Xêrxwaza Barzanî Ew yekem karwan we radestî wan kir. Karwan ev roj çû teslîmî Xêrxwaza Barzanî bû ji bo qene bigihê miletê me û wê neya dawî bê. Wê ne ya ewil bê. Em berdewam in. Heta kengî ev hilmet wê? Em berdewam in di her tiştî de ji ber niha ne bes arîkariya xwarinê û çadira û îla axirî. Eger ji me bê em ê musaheme bikin di avakirina cendirêsê de û ew ê ku xaniyê wa xirab bû û malê wa xirab bûne û cih û war nemaye yanî. Ve Mesela ber arîkariya me berdewam e heta fetreke dûvdirêj. Yanî demeke destnîşankirî tune ye her hûn ê berdewam bin. Ebeden vekiriye. Mesela vekiriye. Niha berê her tiştî me daye her tişt li mekteb tenzîm tê komkirin. Bê. Mew'edekî muheded. Rast e hîdad heft roj me alan kirin lê mesela alîkariyê berdewam e heta ku em Em bêjin gelê Kurd, cemawerê Kurd çawa bersiva bangawaziya we da? Bi heqîqet miletê me texsîr nekir. Yanî hevalê me û kewadirê me û miletê wetenî û dostê partî û û her kurdekî welatparêz ewî texsîr nekir û destê ardimiyê dirêj kirin û hemû cihûd kirin û hê tê kirin û berdewam e şixul. Em gelekî spasiya miletê xwe dikin. Em serfiraz in bi miletê xwe. Miletekî hêja ye, miletekî bê firqî û cuda wexta ku karesatek bi ser miletê kurd de tê li kîja parçî miletê me arîkar e pê re û hizba me arîkar e pê re û em Em spasiya her kesekî dikin, her mirovekî, her kesekî ku karibe arîkariya miletê xwe bike ye. Lê em em xwe dibînin dereca yekê em mesûl in di ber miletê xwe de li Kurdistana Rojava. Wacibê me ye em îtîmad nekin ser belavoka. Belavok tişkî baş e, beyanat baş in, îstîgase baş e, munaşeda dewleta û munezematê însanî û her tiştî tiştekî gelekî baş e û hêja ye. Lê ew nabe Bedîl ku dikarekî emelî bike. Ev karê emelî dikaribe ardimiyê ji miletê xwe re kom bike û tu rê veke tu bişiyênê bigihênê destê we. Ev jî bi heqîqet divegerê fedla cenabê Serok. Belê. Em ê werin ser biryara Serok Mesûd Barzanî standiye. Bêguman yanî xelkek mezin, xelkek zêde ev gav bi gaveke pîroz da naskirin. Hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye vê gavê çawa dinirxînin ku yekem dezgeh li ser asta navdewletê yekem em bêjin komele cemîye yan jî dezgeh dezgeha Barzaniya Xêrxwazî bû berê xwe da Efrînê û bi hawara xelkê Efrînê ve çû. Belê ev na ji xwe dezgeha Xêrxwazî Barzanî Mane nav e, navekî pîroz e, bi navê Barzanî ye. Lê em xwe ji bîr nekin, biryar ya cenabê Serok Barzanî wexta ku biryar stand bi lez û baz divê alîkariya miletê me bê kirin di vê karisatê de. Yanî miletê me wexta karisa bi ser de hat, bi heqet tiştekî gelekî zehmet bû. Zarok kuştî, Bîrek kuştî, birîndar heyî, kesek nebû wa ji bin enqada derxê, ji bin xaniyê xerabe derxê. Yanî bêhêvî bûn ji dinyayê. Wexta ku meyzandin ku Serok Barzanî biryar stand û qafîle ewil gihîşte wana, ew milet ewa êşa xwe, jara xwe ji bîr kirin, xwe hesan Ku xudanekî wa heye. Xudayê wa kî ye? Mesûd Barzanî ye. Xwediyê wan a qezdan pê xelk fêm neke xelet in û xuda na. Xwedî yanî xwediyê vî miletî, rêberê vî miletî Mesûd Barzanî ye. Binêre ev du hedesê gelekî gelekî muhim bi nisbetî cenabê Serok Barzanî ewî du biryarê gelekî muhim standin bi nisbetî Kurdistana Sûriyê. Yek rizgarkirina Kobanê di wextê DAIŞ de pêşmergê qehreman çûne Kobanê Koban rizgar kirin û arîkariya miletê xwe kir. Di vê karisata herî mezin de Xêrxwaz Barzanî bi emrê cenabê Serok Barzanî qafîle ewil gihande destê xelkekî. Ev cihê şehnaziya her kurdekî ye. Yanî bi me mana ê me bi qenaeta min ne wekû Barzanî bi tenê, Barzanî wekû dewlet, dewlet wekû Barzanî, rexmî ku ew ne dewleteke serbixwe ne. Lê tişta ku Barzanî dike ye ancak dewletek karibê bike. Ev delîl isbat e ku elaqatê diplomasî gelekî dirust in bi dewleta re, dewletê çi yê herêmî, çi yê ewropî, çi emrîkî heta karîbû va sînora derbas bike û vê alîkariyê bigihêne. Ev emeleke gelekî mezin cem e çêdike ku înşaellah wê bêhtir serkeftî bê û madam kî Serok Barzanî heye bi qenaeta me netîca tecrîbê û netîca tişta fi'lî tê kirin em gelekî bi umûd in û em gelekî spasiya hikûmeta herêmê dikin û em spasiya cenabê Serok Barzanî dikin û spasiya hikûmeta herêmê û miletê herêmê dikine. Heta hinek biraderê me ji Kurdistana vê derê ewa jî destê arîkariyê arî me kirin. Çi di riya me re û çi di riya Xêrxwaza Barzanî re ku arîkarî top kirin. Û tebîî niha li Şanederê ew jî. Camêra wekû hikûmeta herêmê biryar standiye alîkariyê top dike. Tişta herî ez xweş jî ez dixwazim bêjim Kak Mûsa Ehmed berpirsê Xêrxwaza Barzanî yanî mesûlê êkê ye. Herê destê xwe hazir bibe û destê xwe we alîkariya li xelkekî belav bike tiştekî herî gelekî mezin e. Yanî îtîmad nekirin ser munezemata û xelkek bê ji xwe re va alîkariya belav bike gor kêfa xwe. Ewa israr kir ku ew vê alîkariyê belav bikin. Ev jî taban bi emrê cenabê Serok Her her mamosta rijdin misirin li ser vekirina nivîsgehekê li ser vekirina nivîsgehekê li Cindirêsê li Efrînê. Herî tişta herî xweştir wê niha dezgehekî wê vekin li Efrînê li Cindirêsê ji bo alîkariya miletê xwe bikin ji bo avakirinê ji bo halê milet bêtir xweş bibe ye. Yanî bi qenaeta min Li cem cenabê serok ino ew ferqa Cendrêsê û Hewlêrê û Dihokê û Zaxo nake, hîç nake. Kurdek li kî ji erdê bikeve astengiyê de ew xwediyê wa ye. Ve tişta vê cih hê pîroztir ji her tiştî. Wexta xêrxwaza Barzanî diçe vê alîkariyê belav dike. Bê ku bê ev Kurd e û ev Ereb e û ev Tirkman e û ev filah e û ev Misilman e. Meseleke însanî ye. Yanî didê naskirin ji xelkekî re Û li ber xelkekî hate naskirin ku miletê Kurd tabi'ê însanî ser her tiştî re ye cem wan e. Ne tabi'ekî qewmî û teassub û nizam çola ev Kurd ez ê bidime do ev ya Ereb a nadime ev ya Tirkman a nadime. Na ebeden. Bê cudayî karîse ye û meseleke însanî ye û alîkariya her kesî tê kirin. Ev jî cihê şehnaziyê ye cem Ereba, cem Tirkmana, cem her kesekî miletê li Efrînê her netewek. Li rûniştî li Efrînê cihê şehnaziya wî ye û û spasiya wan tê kirin. Mamosta dawîn îro dîsa me dubare kin wa bangawazî belav kiriye di rêya kenala me re ji bo endamên PDKS'ê, alîgirên PDKS'ê, xelkê Kurdistanê Hûn çi çi dibêjin ji bo ku bi hawa re bangawaziyê we bibe? Bi xwe niha ew bangawaza ku îro derketiye ku niha bêtir em terkîz dikin ser belkî her tişt pêwîst e ji me re. Lê çadir reqem yek. Ew cihê kombûnê niha me hemû kiriye yek merkez li Hewlêrê bi nisbetî partiya me li mekteba me yê rêxistinê. Lê mekatibê me û rêxistina me li Dihokê û li Domîs û li her deverekî û li Zaxo berdewam in di karê xwe de û tê kirin. Yanî ê me wekû Partî Dîmoqratê Kurdistan Sûriya biryara qiyada partî em berdewam bin di komkirina her tiştî de û arîkar bin di her tiştî de çi eynî bin çi madî bin û bera xelk di rehet bê bi emanet ew tişt digihin û derbas dibine. Mewadê eynî di rêga Xêrxwaza Berzanî re wê bigihê û yê dî jî ew jî wesailê esasî hene cihê di rehetiyê ye ku li miletê me bê weziandin. Ve bila kesek ji xwe re nefikirê nebêje wela filan hizbê ji xwe re navekî çêdike ya filan. Îşê me bi nava nîne. Îşê me bi quretiya nîne. Îşê me miletê me karîsaka herî mezin bi ser miletê me de hatiye em bînin wacibê me em miletê xwe vebezin. Weke zaroka wexta ku çend zarok lê dixin û kesek ji halî li wê dê ney wexta bavî tê hêrzî wî tê de dizanê quwetek jê re hat. Ê me jî em ev heqîqet ê me em bînin madamkî Barzanî heye ew xudanê me ye ew Pişta me pê germ e û her tişt rê vekiriye û her tişt diçe ser. Gelek spas ji bo Mamosta Murad Murad, endamê Desteya Rojkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Her wiha spasiyek germ ji bo Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji roja yekê ve bi hawara Efrînê ve çûne Cindirêsê ev alîkariyan kom dikin. Her wiha spasiyek taybet ji bo Serok Mesûd Barzanî Hikûmeta Herêma Kurdistanê û gelê Kurdistanê. Gelek spas. Ê min jî ez spasiya cenabê Serok Barzanî dikim û hikûmeta herêmê. Û tesewir bike tişta herî vêca herî giring, herî giring tişta ku cihê şanaziya me ye. Cenabê Serokê Herêmê Kak Nêçîrvan Barzanî îro di nav Cihê karîsatê de ye û bi nîzîkayî ve mutabaat dike û çûye him eza û him him arîkarî û him yanî miletê me pê dihse yekî weke serokê Herêma Kurdistanê meydaniyên hazir be. û Mûsa Ehmed yê mesûlê xêrxwaza Barzanî meydanî yên bi xwe û sed kadrê xwe ve hazir in û belav dikin. Erê ev hemû fedla cenabê Serok Barzanî ye. Hema her spas ji Mesûd Barzanî re û spas ji hikûmeta herêmê re û spas ji Kak Nêçîrvan re û spas ji her kurdekî welatparêz re û spasiya we jî dikim wekû Spas ji bo birêz Murad careke din spas ji bo te birêz Murad Murad endamê Desteya Rojkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu mêvanî me. Gelek spas. Spas.